Em daketina greva birçîbûnê ji bo hevalê me yê girtî bi destê asayîşa PYD'ê sê rojanê berdewam bikin di vê greva birçîbûnê de. Em dibêjin ev girtina va kesa ev girtinek wek dibêjê dûrî ji exlaqê siyasî ye û dûrî ji karê mirovatiyê û dûrî ji karê demokratiyetê ye. Ew kar karê kesin xwe dibînin ew kesê diktator ku diktatoriyê îstimal dikin. Her wekî berî niha jî nîzama Baas ew kar îstimal dikir. Miletê şehîd e bidê û şehîdiyê xwe xwedî derkeve û di ber şehîda de bê girtin û ew milet xwe birçî bike ji bo xatirê wî ne em wekû Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye em hatine vir îro ofîsa Encûmena Niştimanî Kurdî wek piştgirî Bi hemû karînên xwe alî em ê alîkariya wan bikin û em amade ne heta tayê. Ev mengirtin alavekî însanî ye, hevarî ye, pê hey pêşketî ye, nerm e. Gelek mafê wê ne heye û uslûbekî nû ye. Em piştgiriya wan dikin û ev karê me yê silmî û siyasî û eştiyane wê berdewam bê heta ku ev hevalên me bêne berdan.